Em dixwazin hin tiştna zêdetir jî ser te nas bikin li ji dervî sosyal medya bêjin wekî di jiyana te çawa ye, danûstandina te bê derdora te çawa ye? Rastî dervî sosyal medya jiyana me weke heyelê kes yanî jiyana xwe derbas dikim, ez kar dikim û xwendin jî min xelas kiriye. Yanî min camea xwe xelas kiriye û ber sosyal medya de ez karekî dî jî dikim. Bêtir li ser sosyal medya tu dixwaze balî bikişînî ser çi? Yani ser sosyal medya bixwe? Yani xwesteka te, daxwaza te, armanca te bêtir çi li ser sosyal medya? Em dixwazin miletê xwe bêhtir fêr bikin ser zimanê kurdî weke Brahîm gotî. Ji ber ev zimanê me ye û axiftinê me gelekî erebî tê de hene. Fe em dixwazin inu miletê me bêhtir kurdî biaxivê ser vî tiştî û alîkarî jî weke Brahîm gotî em dixwazin alîkariyê jî bidin milet ji ber Miletê me piçekî em çawa bêjin tengbûnê de ye. Fe ji vî tiştî de em yanî vî karî dikin.